ئەمریکا 12 ملیۆن دۆلار وەک خەلاتەکێ ji bo diyarkirina cihê her sê serkirdeyên PKKyên herî asbilind ragihandand. Wezareta Derveya Amerîka di daxuyaniyeke fermî de ragihand ku her aliyek yan jî çi kesê cihê her sê serkirdeyên PKK yên ku destnîşan kirine zaniba dê xelatekê wergire. Li gorî daxuyaniya Wezareta Derveya Amerîkayê ji bo hevserokê kejekê Cemîl Bayiq 4 milyon dolar ji bo fermandarê biryargeha navenda parastina gel Nepek Murad Qaraylan 5 milyon dolar her wiha ji bo endamê Komîteya Rêvebir ya PKK Dewran Qalqan 3 milyon dolar xelat hatiye diyarkirin. Derbarê wê biryara Amerîkî Ajansa Anadol ya Tirkî li ser zarê berdevkê serokatiya Tirkiye Ibrahim Qalin belav kir ku Qalin ew biryara Rêveberiya Amerîkayê bi gaveka paşdem pesend kiriye. Qalin di qenaleke televîzyonîya Xwecehî de derbarê xelata ku Amerîka ji bo zanyariya li ser her sê serkirdeyên PKK yên herî asbilin destnîşan kiriye ragihand ku Tirkiye bi nêrîneke hestiyar li van pêşketina dinere. Tevî ku ew gav paşwextê xwe hatiya der lê wê sûda Tirkiye jî hebe. Biryara Amerîka bi dana zanyariyan li ser her sê serkirdeyên PKK yên ku destnîşan kirine beramberî 12 milyon dolarên Amerîkî wek xelatekê di daxuyaniyeke fermî de diriya Konsulxaneya Amerîkî ya li Stenbolê hatiye der. Her di vê derbarê de hejmarek birfireh ji çalakvanên Kurd di torên civakî de dibêjin ku Amerîka xweş dizane cihê wan li kur e û bi asanî jî dikare bighewan lê sedema wê biryarê çi ye hîn jî ew yek nehatiye zelalkirin. Li aliyekî din jî hin çalakvanên Kurd dibêjin ew nameyeke ji bo PYD da ku xweş PKK dûr bixe û eger heye ew biryar bibe destpêkeke nû û guhartina pêwendiyan di navbera Amerîka û PYD de jî li Sûriyê.